Maşallah. Maşallah maşallah. Xwedê hûn zû dikevin de. Êvar baş ji we re. Çîn her kesek tê de nîne. Ê wela şev baş Kobaniyem. Bi xêr hatî. Ez pir ne nêzîkim wisa. Rezaq tu bi xêr hatî şev baş. Wela elhamdulillah ez baş im. Gelek spas. Ente kîfek? Tu çawayî? Kobaniya. Delîla êvar baş. Ciwanê Delîla êvar baş. Çi dikin? Wela tu sax bê, canê te sax bê. Silav û rêz ji bo te jî. Ehlen ser çavê min. Tu gelekî spas. Tu gelekî bi xêr hatî. Wela elhamdulillah ez baş im. Kobaniya min gelekî spas. Tu çawa yî? Gelekî spas. Tehiyatî ji bo te jî. Gelekî spas. Malî ava. Ê wela tehiyatî min Tarsus îla qelb Kobanî. Ehlen we sehlen. Rezaq gelekî gelekî spas. Çawa yî? Tu bi xêr hatî, tu çawa yî, tu rehet î? Murad Bêravî êvar baş me tê gelek Beravî Beravî êvar baş Beravî yan Beravî gelekî spas malî ava. Tu çima dikenî Kobaniya min? Rezaq hûn hemî bi xêr hatin. Heval min ji we re dibêje Rezaq dibê hûn hemû bi xêr hatin. Delîla Kobaniya min dibê xaltîkê keyfata. Delîla henek fêm dikim belê. Kobanî life. Walla gelekî spas Rezaq sax bê berxê min. Hûn jî nav xêrê de bin înşallah. Murad Beravî hema ber avê ber avê hema ber avê. Kobanê Layq gelekî spas malî ev e spas. Ey ten tu bi xêr hatî şev baş gelekî spas malî ava. Walla me tê gelekî spas tu sax bê xwedê emrê te dirêj ke îşallah. Delîla hûn jî tev bi xêr hatin hevalê delal dibêje we gişa. Rezaq ez baş im spas tu baş bê yadê gelekî spas Rezaq ji bona te jî ez jî baş im ez tême çavê te gelekî spas Xwedê emrê te dirêj ke înşallah Xwedê xêr û xweşiyê bidê we hemî ke. Kobanî Live dîsa şev baş ji bona we hemû ke. Xaltîkê can ez jî baş im şikir kêf kêfa min e. Îro min karê malê jî nekir çima? Te izin da xwe te baş kir bi Xwedê. Me ne izina me destê me de ye. Ev 50 sala em dikin me tiştek jê fehm nekir. Heme te qenc dike bi Xwedê vala ye. Çi qemere dike eynî ye weke heva. Neke çêtir e. Erê. Ê walla spas karê malê îro nekir te îro îstîraheta te baş kir bi xwedê. Silav ji Qoserê me tê. Gelekî spas. Ji Qoserê gelekî spas malî ava. Silavê min jî heya bi Qoserê. Ez dibêjim wek ku min tu nas kirî nizanim. Delîla Delîla erê lê bi Xwedê weke heve Delîla. Yanî bawer bike wisa ji wextê tê bîra min ve heya ev îsal çend sal e bi rastî. Wisa ew ji xwe daniye. Gelekî spas Berxê min Rezaq Xwedê emrê te dirêj ke. Min ji xwe daniya. Yanî ku karekî min nekiribane kevçîkekî min jî ser dezgeh neşuştî mabane wisa ez êvarana diraziham. Ama min nêrî vala ye tiştek pê ve nayê ji bo hemû xwişk û birayê min î delal her car Delîla gelekî spas Delîla. Malî ava rehmel dê bavê te. Xwedê min çakeke xwe aniye ez ma gone cem dî bê. Ha. Mêvan Dildar şev baş tu bi xêr hatî gelekî spas. Malî ava. Hûn tev di bi xêr hatin, ser çavê me hatin, mala we ava ji bona alîkariya we. Ez gelkî kêfxweş dibim. Rehme li dê bavê we, Xwedê ji we razî bê, Xwedê xêra we binivîsê înşellah. Eyvallah gelekî spas, gelekî spas. Mûrad Beravî. Serçava me tê Mûrad Beravî tirşî çêbûn tirşî çêbûn me tê Wanê te li Nisêbînê çêkirin. Erê erê me xelas jî kirin me xelas jî kirin. Erê walla me çêkirin û me xelas jî kirin rast e. Em ê ven dayê dayê berxikê min gelek Tişehehet. Ha. Wa çime lew? Çime me çime şîlen. Ve Bêrîvan Nûşîcan bê gelekî spas malî ava. Çima mêvan tê şê Bêrîvan? Xwedê şefa xêrê jê re bişênê te cemidandiye çi bûye jê? Yên jina mala jina xêra çi dikin ez jî dikirim. Ez jî dikirim. Mela jî xêre çi dikim ez jî dikirim. Erê aynen Delîle rast a. Mêvan Dildar dayê berxikê min gelekî Têşê te got te dilêm ew kir ha mêvan. Wa. Qîzem wê çima nebire textor? Wê çima nebire textor? Na walla guhdarê wî bin û ez bêjim we biribana. Gelekî spas Rezaq, tu sax bê berxên Xweda emrê te dirêj ke. Spas dikim Malî Ava. Hûn çawa ne tevde îşallah hûn baş bin. Xwedê nekî law. Ez dibêjim yanî wextê ku ateşê wî nedeynin gerek ûn bibin. Na Xwedê nekî korona ile hînî ne korona ye lê. Ha ûn di qerentînayê de ne. Hûn nikarin bibin bêrîvan. Gerek ûn telefonê ji wan re vekin Şîlan. Gerek hûn telefonê ji wan re vekin hûn bêjin hûn bê wela hal û mesele ev e. Yanî lawik tê şihê ka wê bê çi mecbûr in yan cem e mesela wextê ku ew dirûmê wisa çêdibin ambulansa dişiyênin. Xwedê nekî îşallah tiştkî wî tune be, belkî ne korona bê normal e serma jî zarok distênin. Ya zistana aslında gerek mere zaroka bi Xwedê nederxê nav qerebalixê, nav sermayê. Yanî çiqa zarok di malê de bin wisa baştir çêdibin. Xwedê şefa xêrê îşallah jê re bişîne law Xwedê nekî. Aa, meyzênin wextê ku Xwedê nekî ew germa wî zêde bibe û germa wî nedeyne, bi dermana jî nedeyne ez dibêjim bibin. Yanî berî lê giran bibe baştir e Xwedê şefa xêrê îşallah jê re bişîne law. Xwedê nekî. Niha bê hişê xwe ye wilo xir e yanî. Ne wilo? Zor bû Rezaq. Ê derbasbûyî bê law îşallah Xwedê şefa xêrê ji te re jî bişînê wela rast a. Xwedê min li xwe nedaye hîn. Hevalê min li xwe da wê rojê. Min jî niyete ez li xwe bidim. Ka hê hîn wisa min zemanê xwe nedîtiye nizanim. Wisa ev bernameyê zindî min çêkirin weke ku min xwe neda ber tiştekî dî min got heya ez we xelas bikim ez jî zê herim li xwe dim. Hem ez ê çim textorê din ê otrasyon ji min xwestiye ê kezebê û hem ez ê herim piştî wê re got tiştekî min nederkeve ez ê herim Ya sê dirziya siya jî li xwe dim. Newlo Xwedê ew jî şans a. Hevalê min li xwe da ti adiziya wî tiştekî wî tune bû yanî bi xwe digot baş im yanî digot tiştekî min tune ya. Mûrad Beravî Xwedê rehetiyê bidê. Metê te dît min go ez ê silavekî bidime te. Gelekî spas Malî Ava, rehmendê bavê te. Murad min tu baş nas nekirî. Dikaribe şîrovê piştre di qenala min de bike di xwarineke min de şîrova xwe bike xwe bi min de nas kirin. Min tu baş nas nekirî. Ser serê min ser çavê min malî ava gelekî spas. Xwedî rehetiyê îşallah bide we jî bimêne di xweşiyê de. Mela wisa carî ava. Gelekî spas. Diro çavê min. Halla. Çima ya? Rezaq nizanim walla. Walla ez nizanim a min bi va her tikê dî piçkî ez jî wisa rojekî ez pir êşiya. Demek çê dibe Ruzgarın Bahçesi şevbaş te hatî tu bi xêr hatî ser çava çawayî hûn rehet in îşallah. Hûn çawa ne hevalino dibêjê Ruzgarın Bahçesi. Walla em bi xwe baş in heval jî wayî deng dikin. Gelekî spas. Çê dibe Rezaq walla gelek jê gelek jê pê têşihin û gelek jê jî dibê em pê nehisihin xebero. Nizanim tiştê ku dibêjin dibê ku mere pê hinkî bêşê baştir e. Ez nizanim vê ca rast e ne rast e walla ez nizanim. Xwedê şefa xêrê îşallah bidê me tev de la we te jî. Wa we jî ser me girtiye. Walla rast e. Xwedê her der sar e. Yanî me hemû em hemû jî eynî ne. Erê bi Xwedê sar e. Pir sar e û her cih jî sar e. Îro bi ro cem me xweş bû. Erê. Rizgar, Rizgar oğul erê navê lawkê wê Rizgar. Gulcan tu bi xêr hatî. Ser serê min ser çavê min gelekî spas Gulcan. Çawa îşallah hûn baş bin tev de rehet bin. Sevala burada çok kar yağıyor. Wa Xwedê ay. Erê vic ev serma we jî hemû bi ser me de tê. Xwedê hemî kes dinya cemidiye. Xwedê Teala her kesî biparêzê. Bi Xwedê îşê nexweşiya jî pir zehmet bûye. Walla ez jî baş im qîzem gelekî spas malê ava. Sax bê. Ez bi qeyta ku ez li Wanê me berf li Wanê tê îro. Maşallah walla berf pir pir tê. Aynen. Her cih sar e, her cih, her dever sar e. 47 qar istedik dedi. Erê ê dizanê qar istediniz we hem xwar û hem ûn ketine nav de hem ûn ketine nav de. Hê hefta me nehatiye. Hê berfa we nehatiye. Rast e Rezaq. Aslında ez dibêjim li cih nehatiye û li cih ne nehatiye. Weke ku digotin ez dibêjim. Li Almanya. Erê wela rehm e yanî wextê ku baran were tebî kî rehm e wê hem şilî hem avê zêde bibe. Her em ji her tiştî mehrûm in heme em ji terefê Xwedê ve ji va tişta ve ne mehrûm bin. Em ji wê avê wa ve jî ne mehrûm bin. Wela em ji hemî tiştî ve mehrûm in. Erê erê îş îsal pir ser e rast e. Wela îsal yanî zêde zêde ser e rast e. E. Walla hevalna me Rezaq hevalna me li Almanya dane xuya kirin. Hewşa we da girtî bû yanî baş xweşik hewşê we girtibûn. Ew jî li Almanya bû. Ew jî qenala wê ya xwarinê heye bi cicarna didê xuyakirin min dûr de dît yanî berfa wê. Berfa we pir hatibû. Ama li ku bolga wê ye ez nizanim yanî li kîjan hêlê herêmê ye ez nizanim. Lê belê îsal bi rastî li hemû dere maşallah berf zêde hat û îsal erê dora we nehatiye rast e. Erê gelek ciha nehatiye. Wela ew jî bolge ne yanî li gelek ciha hatiye li gelka nehatiye. Rast e. Ê wela Eytan gelekî spas ji bona çaya te mala te ava sax bê spas. Zarok çawa ne Eytan? Îşallah hûn tev de rehet in. Vê kêlîkê bi rastî jî me tu dixwazê were ne wilo? Erê ew jî rast e. Bêhna me re jî derdikeve hewa jî paqij dibe. Lê ev nexweşî pir e yanî serma jî dibêjin dibêjê re ne baş e. Ez ku zanim wisa dibêjin. Ê belê. Rast e. Şarza xwe dagire. Te xwe ji bîr kiribû ku bername heye. Vê kêlîkê bi rastî jî hewa pir cemidî ye, hatiye guhertin û ev miqrobaha jî di dinyayê de ye ev nexweşî. Ne wilo? Hmm. Ê Xwedê derîkî xêrê veke îşallah ji me tev de re. Gelekî spas. Û ev nexweşiya he jî heye û serma jî heye û ev miqrobî jî li dinyayê heye. Xwedê ez dibêjim hinkî divê me re guhdarê xwe bê ji ber ku yanî îşê tixtora jî pir pir zehmet bûye. Tu nagihê we tu bi rastî nagihê tixtora zehf zehmet bûye yanî heya hûn karin heya we zarokê we hebê ji we hebê. Xwedê em jî pir guhdarê xwe ne ama dîsa jî nizanim. Êwala Gulcan, gelekî spas. Me lê eva te ji bo sermayê çi daye me? Gelekî spas. Wela. Aynen wisa pir zehmet e bi Xwedê. Pir zehmet e, fîş bi dest te nakevin, tu rendewiya distênî çend roj dikevine nav neqeba wê de heya ku digihê te. Pir zehmet bûye. Ha, Lemûr qenc ji bo ne sermayê. Gelekî spas malî ava sax bê. Gulcan tu îro ketibûyî qenala Qelender Mutfaq de? Bi navê xwe Gulcan. Silav da min, min got belkî tu bên min nepirsî. Veno Neya min ya ya hevala me ê rast e. Belkî ne tu bûyî. Ya. Ê baş e. Gelekî spas malî ava. Eyten tu bi xêr hatî dîsa. Tu bi vê jî tu bi xêr hatî. Hmm. Ê baş e. Na yekê te de got dayê tu bi xêr tu çawa yî wisa min got belkî tu yî. Na spenaq min duh çêkiribû. Min spenaq duh çêkiribû min îro belû çêkir. Çêkiribû ez ê belûê sibe di sibe avêjimê de. Ispanaqlî borik tarîfî erê. A me erê min rojekî çêkir ema min bi yufqe çêkirin. Ne wekî dî ne min hevîr stir ha min bi yufqe çêkiribûn. Min rojekî çêkirin pir xweş çêbûbûn wela. Gelekî spas Melî Ava. Min hem ê spenaqê çêkiribûm, hem ê panîr çêkiribûm û êdî çî dibû nizanim çî dî bûm ew jî çêkiribûn. Ama zû de ye. Ew min zû de çêkirina. Zehf xweş bûn. Xweş çêbûbû. Bi xêr ez ê çêkim pêşerojê ez ê dîse çêkim. Baş e ez ê çêkim ser çava. Bîfqe ez ê çêkim. Wala spenaqa me pir xweş çêbûbû. Bi rastî jî xweş bû. Ya ez bi carê min bi pîveza jî hes nedikir bi rastî. Ez ez hêka jî dixime nav de. Ez ê careke dî bi hêka jî çêkim. Sibe di sibe ez ê bi hêka çêkim. Gelekî spas malî ava rehmet dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Gelekî spas. Hûn sax bin. Bi rastî spenaq pir feyda wê jî heye weke ku dibêjin. Hevaleke min nivîsî bû gotibû dayê wela ecebe Gulcan tu bûyî nayê bîra me. Rûsal û tu êvar baş. Dibêjê we hemû kar dibê heval no êvar baş. Rûsal YouTube. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Walla meselen çi em ê goşt we em çê dikin em hevîr distirhin. En güzel hazır yufka. Erê ema yufqê me xweşikin yufqê vê dê pir xweşikin. Selîme Selmen tu bi xêr hatî canê çawa yî îşallah hûn baş bin êvar baş ji bona we jî. Ê ew zaten me ne dikarê eynî weke ê şamborekê goşt dikarê eynî wisa bi dikarê bi ispenaqê jî eynî çê bikê. Eynî weke ku ew ispenaqa ku em çêkiriye wisa dikine nav boreka de jî. Walla em baş in gelekî spas ku hûn baş bin vel Selîma. Sax bê. Rehme li dê bavê te Xwedê zaroka bihêlê. Hûn çawa ne îşallah hûn baş in. Gelekî spas Narî. Rûzgarin Bahçesî sax bê. Rûzgarin Bahçesî de navê wê Narîn in. Narîn hevalino ew jî qenala wê jî heye. Qenala wê me beriya niha jî gotibû. Wextê ku hûn herine qenalê hevdu baş e yanî alîkariyê bi hevdu re bikin. Navê wê Narîn e, navê kurê wê Rûzgar e. Qenala wê jî çîçeka wa pê ve mijûl dibe bi rastî. Wê jî çar sal e feqîrê xwendiye ama tiştek jê re nehatiye. Lawikî wê heye. Dibe biraziya me ew jî. Ê walla gelekî spas. Amar Rana hê hello my friend. How are you? Thank you ji bo nehatina te. Ê walla mala Xwedê ava Xwedê Xwedê bike hûn baş in îşallah. Heval li gund bi tiştine zanibin jê re binivîsin. Bugün kîm ne yemek yapmış herkes yazsın. Ha walla erê walla xebera te ye. Kê xwarin çi çêkiriye ka ji me re binivîsin. Em dem hinkî belkî em ser xwarinan biaxivin. Bi Xwedê heval me dizane yanî ne ji tiştekî ve ama bi rastî jî xwarinê me Kurda pir xweş in. Walla Rûsal ez dibêjim belkî îşallah îro temam bibe nizanim. Ez dibê belkî îşallah îro temam bibe. A ev min cemidandibû. Eytan Dogan en bûwe şîva manî Quran eynî erê wallah erê wallah me ne heyrî bi Xwedê ê erê wallah înşallah înşallah yeprax û dolmik. Yapraq û dolmik. Sarma dolması erê. Hmm. Dolme yanî. Em dibêjinê pel û dolme û hemî bi hevdû re em çê dikin em dibê dolma ya de pelê em dibê me erê me me yapraq çêkirine. Yapraq. 95 puan alan bile atanmıyor. Erê lawo wala wilo ye şansê we ya. Aynen. Zehmet bûye. Na min dem min xistî û min av ji xwe li ya binî zêde kir. Xweş çêbû vê gerek. Yan? Wî na walla min e xistî dem gotibû ez ê ximê min xwe ji bîr kiriye ez dibêjim ka me zê got nema bê biçek dem bixiyê de. Wa ê tamam. Edxilî ala ê Google Chromî. Minhu îla stûdyo we şûfî kul vîdyoyat me aleyha qiyûd. Ê erê erê em em tevinê de vîdyo me aleyha qiyûd. Aniha jî ez kekê çêdikê. Nanê kadik. Haa nanê kadik. Kete. Newlo. Nexweş e. Ku nexweş bi bince burjêne dema wî. Newlo. Tamam. Ê walla qewet be ji teref Xwedê tu jê hatî. 47 ben pilav, patlıcan, musakka, cacık. E valla afiyet be ji we re. Güzel bir menü. Ha. Erê valla xweş e ew jî ne xirab e. Pilav, patlıcan, musakka, cacık. Afiyet be. Dilê min çû pelê lihana. Walla beriya sê çar roja min çêkiribû min avêtina min avêtibû Instagramê jî ez bêjim. Min serebere wilo min ew kiriye ez ê avêjime YouTubeê jî lê min tam wilo ne ji ber ku min niyeta çekîma wê nekiribû girtina wê. Min danê xwe hazir kir û pey re min got walla zê avêjimê de. Hemî min tevlî hevdû çêkiribûn, pelê lihana bûn û dolma hemî bûn, hinek bîber bûn, hinekê reş bûn, pîvazê hişkkirî bûn. Piştre danê min ma min hineka pelê mêwa jî xistine nav, bi rastî jî zehf xweş çêbûbû. Yanî erê bê goşt bûn ama ê zeyta zeytûna min xistibû nav de. Yaw zaroyê min hinkî hij goşt nakin nav dolmana xwe. Em bi xwe hijê dikin. Ez û Hecî em hijê dikin lê zarok bêhtir dixwazin bi zeytê. Ez jî ji bona wa ez bi zeytê çêdikim. Kêm care ez bi goşt çêdikim. Ê me bi xwe keyfa me bi goşt tê. Xweş çêbûbûn wala pir xweş bû. Min beroşek çêkiribû mana roja dî jî. Hema meriv van şîva re jî bi rastî dimênê heyîrî ha. Ez cana dibêjime zaroka ez bim kela û navê şîvekî îro ji min re bêjin. Wellahî ya dê em nizanin. Ê ka em çi bikin? Ê ka nexwe ez çawa dikim dibê wellahî şê te zehmet e. Heqa bê henek jî mere nema zanê çi çê bikî. Yanî ne rojek û ne du û ne sê û ne çar. Em jî em piçkî em kurd jî elimiyê ve xwarinê giran in, em ve xwarinê sivik ji xwe re xwarin hesab nakin. Ne ille hînî divê goşt nav de bê. Ille hînî divê ku goşt tune bê em wan xwarin hesab nakin. Sütlaç, firinde sütlaç, peqlawa, meqlûbî, olenda, Melemen yaptım maşallah. Xwedî te jî hatî. Wallah te jî hatî. Hemû jî xwe tiştê zehmet in. Meqlûbe pir teşqela wê jî heye. Û peqlawe jî û sûtlaç jî. Sût yanî hemî jî ê zehmet in. Wallah her bijî ji te re. Bu sütlaç önceden güzel yapıyordum ama şimdi tutmuyor. Çok sulu oluyor. Yaw sulu tê çikê bere birinca wê piçkî zêde bê aslında û tu mecbûrî nîşasta bixî yanî tu nîşasta nixiyê de tê tîr nabê. Piçkî birincayê zêde bê nîşasta jî tu bixiyê de wê xweş çêbê çim çima yanî. Wala em xweş çêdibim ew jî girtiye ez ê va roja wê jî avêjime bernama xwe. Ew jî wê rojê min çêkir. Zarok bi şîrê hazir naxwin me ê çiftlikê xwest me bi ê çiftlikê çêkir. Tu mecbûr î nîşasta bixî yanî nişayê ku tu nişayê nexiyê de tîr nabê. Walla ey ten helal bê ji te re jî û efiyet bê ji we re jî la me ji bîr kir em bêjin. Newlo tu di firnê de çêdikî. Nizam keyfan pir ji ya firnê re nayê. Walla ez di firnê de Aslında vê niqlê min got zê xima firnê de jî car dî min got belkî di firna min de xweş çênebê min nexistiyê de. Erê. Ya destê hinka de destê hinka de tişt gelkî Xwedê ez weke du kevçiyê dagirtî ez diximê de. Du kevçiyê dagirtî yanî kîlo nîv şîr bê. Kîlo nîv şîr wa ku ez çê dikim ez du kevçiyê dagirtî ez diximê de nîşasta. Hoş geldim. Tu ji kî re dibêjî Rûsel? Newro tu hij wisa dike na wala ê min hij niza ez hij wilo nakim. Ha. Ê baş e mala te ava. Rûsel dibêje ew jî Efrînî ne. Ne yan Kobanî bû ew jî. Dibêje we hemûka dibêje we hemûka dibê hûn bi xêr hatin. Bi tirkî nivîsiye. Rızgarın Bahçesi. Te kîlo nîv şîr çêkê. Efrîn newlo ser çavê min. Belê. Tê kîlokek em ê kîlokî bêjin. Tê kîlok şîr çêkê. Erê min fehm kir. Rosal Rosal ji Efrînê ye. Ema û li Ewropa dijîn ez bêjim ûn zû de çûne ne go yanî piştî ku ew der xerab bûn û ew ûn çûn. Ji ber ku ehlê Efrînê pir li Ewropa hene. Tê kîlok şîr çêkê. Qedeheke avê birinca xwe bişo bikelêne. Niha zemanê berê bi şîr dikeland. Ama niha em bi avê dikelên bi rastî. Bi avê bikelêne. Qedehek birinca sê qedeh av berdiyê de. Heya çara jî ê miz berdimê de. Yanî çiqa birinc bikelê wilqasî xweş çêdibê. Bikelêne heya ku ew birinca te zowa bibe wisa tîr bibe. Ev heft sal e. Ê nexweş wextê ku dinya nexweş bûyî ve ûn çûn yanî wextê ku ew şer û ew çêbûyî. Way ew jî dibêje we dibê hûn bi xêr hatin. Heval Selîma dibêje, Rûzgarin Baxçesî dibêje, hemî dibêjine dibêjine we jî dibê hûn jî bi xêr hatin Rûsa. Erê. Ê nexwe hûn ji hingî ve çûna. Erê. Xwedê Teala we hemî ke mihafeze kê înşallah. Qedehek min gote te qedehek bere sê qedeh çar qedeh av bin xem nake yanî hîç zerara wê nîne çiqa birinc bikelê wil qasî xweş çêdibe yanî çiqa xirê bidê tê kelenê heya ziwa bibê wextê kelî tê şîrê xwe kîlokek şîrê xwe tê birdiyê de Em pir hij gelkî şêrîn şêrîn bi xwe gelkî şêrîn şêrîn nakin. Yanî kîlokek şek şîr şekir bere hinkî kêmtirî qedehekî bê. Em ji ber ku em pir ji şîranî hes nakin bi rastî. Wilo piçikî şekirê wê ber kêmtir bê. Şekirê xwe jî berdî. Pakêtek vanîlya jî bixî, tama vanîlya jî di nav sûtlacê de xweş e bi rastî. Û tê kelênê û kevçî û nîvek nîşasta. Pêşî di nav şîrê û wisa piçikî şîrgermî de bihelêne di qedeha xwe de û şîrnî ji wê germ jî berde ser, tam xweşik lev bixe û nîşasta xwe berde nav Nav sûtlaca xwe de heya ku wisa tîr bibe. Tîr dibe zû tîr dibe. Ku tîr bû tê velakê tipiskê xwe. Eme em piçikî darçînê lê dikin û em dixwin. Darçîn pê xweş e pir xweş e. Wisa çêdibe ti zehmet bûnayê nîne. Tu du kîloya çêkê du qedeh birinc çêke. Tê sê kîloya çêkê sê qedeh birinc çêke û eynen wisa weke ku min gotî. Wisa nizanim hin ke dî yanî bi şikil nedî çê bikin çê dibe yanî her însanekî bi şikilekî çê dike. Zemanê berê meselen şîrê xwe Germ dikirin û birinca xwe dixistine nav de. Wî çaxî birinc paqij bû ne weke niha bû. Niha kevin dikin, sipehk dikevinê de, nizanim çilo dibe, di debwa de dihêlin. Tiştê berê paqij bûn. Birinca xwe neşiştî dixistine nav de. Ji bona ku ew nişa birincê di nav de bimêne. Niha min di qenala xwe de çêkiriye, min ya orjînalê wê wisa çêkiriye. Me birinc neşiştî xiste nav de. Me hindik çêkiribû zaten çar şûşe, çar zerik min çêkiribû. Û birincê xwe jî min bi pişîr keland. Heya go kelî. Birinc jî çiqa bikelê wilqasî xweşik çêdibê. Heya tîr bû min nîşasta nexiste nav de û min hinek şekir xiste nav. Hanife Bazarcı, Hoş geldin canım ablam teşekkürler. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bir kilo süt, su bardağı pirinç erê. Bir paket vanilya erê. İki, iki yemek kaşığı nişasta. Erê dikarê diduwa jî bixiyê de. Bi piçkî kêmtir ya de jî didu. Yanî piçkî nişasta wê gozê de bê tehl dibê. Bir kîlo beş berdaq çilo beş berdaq bir kîlo ez ne şaş bim erê pênc berdaq şîr in. Teşekkürler. Hanife Bazarcık silav el ve hemû katke selam söylüyor arkadaşlar. Hepinize selamlar. Rızgarın bahçesi yarın yapacağım. İnşallah güzel olur. Nîşasta xwe di kevçiyê normal bixiyê ne pîve û li qasî tam ser ve nedagire. Wextê got ser ve dagire yek û nîvê tê çêkê. Yanî got tu bipîvê gelkî. Ji ber ku kevçî ji hev du ferq dikin. Dikarê bipîvê, dikarê dûz bihêlê. Yarim su bardax yîqemîş birinc üstüne îkî su bardax su koyup kaynatıyoruz. Diğer yanda bir litre süt kısık ateşte. Erê. Erê divê Kaynatıyoruz. Dibê û tutmasın. Erê tabii ki divê tu lefxê şîr çimkî tavêjê binî. Pirincimiz pişince süt içine ekliyoruz. Ben sonra erê erê aynen wisa ye. Rast e. Lê belê ez Yarim su bardax yıkanmış pirincî yarim jî hindik e heval Eytan walla. Êm keyfan piçikî birincayê zêdetir tê. Ez qedehekî diximê de. Qedehekî kîlo şîr. Qedehekî û ez bêhtir jî avê di berdimê de ez çimkî gelkî birinca xwe ez gelkî dikelênim. Valla Hanife Hanım Rüzgar hoş bulduk Allah razı olsun. Teşekkürler. Çê dibê erê erê. Birincimiz pişince sütün içine ekliyoruz erê. Erê ez jî wilo dikim. Ew birinc dimêne destê yekî de êm ez wisa çê dikim. Tam nişasta az olsa daha iyi yani. Nego az olsa daha iyi nişasta nişasta ku gelkî zêde bê wê tehl kê sûtlacê. Meselen di kevçiya weke ku normal em didagirin kevçî xwarinê. Ya di tu pîvayî bixiyê de yek û nîvê bixê xwe te ku tu pisarî bikê Wilo tu ser ve bibê yek û nîvê bixiyê de. Ê walla bi xêr û silamet ser çava sax bê. Ciwan Demir tu bi xêr hatî ser serê min hatî ser çava hatî îşallah. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Gelekî spas. Quzin jiyan na kanî jiyan law ciwan ne jiyan ciwan a. Ew ji Almanya ne ew navê Lem'ane ya Ser navê kurê xwe vekiriye. Henîfe Azimdir Arkadaşlar birbirimizi uye olalım inşallah destek ihtiyacımız lütfen ben de size dönerim. Valla şimdi burada fazla kanal sahibi yok. Sadece bir iki tane var. İsterse gidin yani birbirinizi. Erê rast e. Belê. Dilkar bûyîne. Belê dilkar bûyî rast e. Ne ez zanim xem nake Lem'an. Çawa ne rehet in îşallah Lem'a. Tu zarokê xwe, hevalê xwe. İnşallah hûn tev de baş bin. Hevalno. Ecimandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Spas ku hûn baş bin. Walla em jî baş in gelekî spas malî ava. Rehme li dê bavê te Xwedê ji te raz bê. Ku hûn baş bin. Em jî baş in vê kêlîkê. Em hinekî ji nexweşiya tirsan îşallah newê keskî ji me. Dûrî me bê. Walla zehmet e bi Xwedê pir zehmet e. Gelekî spas malî ava. Saxbî li me. Arkadaşlar birbiriniz birbiriniz komşu olduğun zaman nasıl yapacaksın biliyor musun değil mi? Ev jî yeke nexweş e feqîrê hema diçê vir û diçê vir û diçê vir ji bona ku ew kê wê çêbibin û daymen canli yayînê divekê. Birbirinizi yardım etmek için gittiğin zaman o videoyu tamamıyla izleyeceksiniz, yorum yapacaksınız. Bitmeden önce yaparsınız o şey olmuyor. O arkadaşlık olmuyor. İki taraf da aynı şekilde yapacaksın. Videoyu izleyeceksiniz sonra yazacaksınız sonra komşu olacaksınız. E walla Meryat gelekî Bixêr hatî ser serê min hatî. Yusra tu çawa yî tu rehet î îşallah hûn baş bin. Gelekî spas ji bona çîçekê te. Tu zarokê te hevalê te hûn tev de îşallah rehet in. Malî ava ez tême çavê we û zaroka ser çava hatin. Ê wela ser sere ser çave inşallah. Ez tême çavê hemûka Yusra. Mısır nişastesi. Ê baş e. Mala te ava eytan. Mala te ava. Rızgarın bahçesi hewa eytan erê tu dixwênê belkî. Ka vê niqilê weke wê çêke. Wela ê min kîjan nîşasta bê ez çêdikim ne misir ya da ya genim bê çi bê ez çêdikim. Hedice tu bi xêr hatî. Çawa ne û rehet in înşallah. Zarok çawa ne hûn rehet in tevde înşallah. Çiqan vî zehmet e ne wilo. Walla nivîs ziman gelekî jî dixwe. Heta mere di nivîsê. Ez ji nivîsê halo rehet im walla lê ew ez diaxivim gelekî. Belê hevalno. Ê ku nûka dikeviyê de ez dixwazim ku hew jî biaxivin ya da em hevdu nas bikin, em sohbeta hevdu bikin. Ferq li cem min nîne yanî kî bê ser çava werê. Bername min ya xwarinê ye başqa tiştkî dî nîne. Em dixwazin ku em hevdu nas bikin. Kî ji we vekê ser sera ser çava, ferqa me jev nîne. Bername min ya xwarinê ye, xwarina dayîka min em bi kurdî çêdikin. Erê ferq nîne, eynî kîjan bî ferq nake. Rast e. Û ji bo ne saetê xwe ez alîkariyê ji we dixwazim yanî ji bo ku hûn li vîdeoyê me binêrin û biecibênin, hûn bibine endam, alîkariyê bidine min. Ez ji bo wê zindî çêdikim bi rastî. Alîkariya we dixwazim. Vê bernameyê jî bi rastî ji bo hevalê xwe gişa ez çêdikim, ne ji bo yekî ya diduwa. Bi zimanê dayikê ez çêdikim. Me got berê ji bona zaroka bimênê ew jî mîrasek di va youtuba de ji bona zarokê me yî pêşerojê îşela. Koyulaştıktan sonra bir taşım Edikten sonra fırın kaplarına dolduruyoruz. Fırında üstleri kızarıncaya kadar tutuyoruz. Mükemmel erê. Ama av dikeve avê tinaxê binê ew ke tebeqa xwe de yanî binê Tepsîne xwe de ji bona ku binê wê neşewitê. Ez çi ji xwe ser wê tenê ez bêjim û pê dixin. Ya min firna min bi kêr nayê ez tu carî ji bo wê yekê neavêjime firnê. Firna min jiyê de hol e û sadigiyê de ez neavêjimê de. Mısır nişastasıyla çok güzel oluyor. Ha walla nizanim yanî. Me ew ferq nekiriye qet. Kîjan malê hebe ez wê tavêjimê de nizanim. Bence gelek jê ku ew nebe jî ard jî dixinê de. Me ard belkî tema ard bikeviyê de wisa nexweş bîn. Ti carî av nexistiyê de. Qelender Mutfeq êvar baş tu bi xêr hatî. Tu çawa yî tu rehet î îşallah. Erê. Erê. Aynen. Rast. Tepsîne xwe binê wê tê avêxî. Ji bo ne ku binê wê neşewitê. Ê baş e Qelender Mutfaq ev te heta çiqasî te zindiya xwe te divekê? Ya firin xem nake 60 70 80 derece 107 Mutfaq baş im. Ê mala Xwedê ava înşallah. Ka bere Eytan ji te re bêjî. Ti du saeta divekê. Ha. Ji ber ku ez canliya me zindî vekiribû, min zindî vekiribû û pey re min îşê xwe dikir. Elê dimeyzênim ku dibe sonuc yoq, bi şey yoq, nizanim çi halla halla ev ev arîze dikeve telefona min de ev çi dibe? Min got bi Xwedê ez ê îşev jê pirsim. Demek tu wê saetê digirê ew tê girtin wisa dibêjî. Min jî min got eceb ev çima wisa dibê. Duh jî wilo bû. Duh bû pêr bû roja got te vekirî û îro jî eynî. Min got bi Xwedê. He. Ê wala min vekirî min vekirî hiştibû zaten karê xwe dikir û min di ber re carna şîrovê xwe dikirin. Erê. Ê baş e wisa çêdibe saetê te hinek çêdibin baş çêdibe. Bi Xwedê tu li ku derê dinêrî hemû Heft saet çêbû îro. Heft saet. Ê de ew ji tunebûnî çêtir e, baş e yanî. Ama ewkê xwe jî bavêjê carê. Vîdeo xwe jî bavêjê de. Wala gelekî spas ciwan sax bê rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Erê erê kewa bin silav elê erê Selîma. Tu bi xêr hatî heval Kamîle. Çawa yî tu rehetî înşallah. Gelekî spas. Tu çawa yî, zarokê te çawa ne? Îşê we çi ye? Hûn baş in înşallah. Telefon vekiriye walla wilo sessiz got çê bibe bi rastî min zanî bene wê sessiz wila çê bibe ez ê tim sessiz vekim. WTF. Erê walla. İnşallah. Wa. Te serma girtiye Xwedê şefa xêrê îşallah ji te re bişiyênê. Bi Xwedê va roja pir sar a yanî heta mere karê divê mere xwe ji sermayê biparêzê. Erê wallah. Tu kar na dikê heval Kamîla? Tu kar na tu îş dikê yanî tu dişixulê? Heval no ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Ecibandinê ji bîr nekin heval no bi xêra xwe. Ev ecibandin jî hevalê me zeelimandim. Nexwe heya min ti carî ji ecibandina wan nebû min nedigot. Wa zeelimandim dibê bêje carê ji bo nexwe ji bîr nekin. Qelendim mutfağı Vallah Rızgar'ın bahçesi şimdilik sessiz yapayım daha çok saatim var. Hmm. Erê. Ê wala gelekî spas Leman. Tu sax bê. Afiyet bê ji te re. Ez li derve bûm, ez li derve derve bûm û derve ecêb sar bû. Hmm. Ê ne roja ku serma bê divê hûn xwe li wê gorê carê binixumênin yanî li wê gorê hûn cilal xwe bikin. Û ne îşê ferz jî bê yanî gerek mere nederkevê lê belê ku kar hebê mere mecbûr dibê. Pir sar e pir va roja pir sar e. Heval no ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Erê wextê ku tevlîbûnî hindik bê saet jî kêm in. Çiqas tevlîbûnî hebê wilqasî zêde ne yanî wilqasî saetê te çêdibin. Milet hindik bê Hindik saet çêdibin. Ew li gorî însana ye. Çiqas tevlîbûnî çêbibe wilqasî baş a. Erê. Walla nizanim tu li ve qenalê ve êdî dinêrê tu li ve qenalê ve êdî dinêrê weke gura hicûm dikin ji bona alîkariyê. Xwedê wekîl e. Ew çend hebin ev ev hey ev heyvek bêhtir heye tim zindî divekin. Tim zindî divekin. Ê wele gelekî spas Eyten. Di dinêrê her tim jî tevlîbûna wa zêde ye. Saetê wa qey hindik in. Di dinêrê yanî pir tevlî hevdû dibin, bêhtir ji me alîkariya hevdû dikin. Ême em sersar in, em pir tişta ser guhê xwe ve davêjin. Walla nizanim ew weke guran e. Yani ev çend hebin belkî tu jî wan nas dikê ev ev heyvek jî heye çend saeta ew dike çend saeta ew dike bi şev û roj vekirîne jî qenalê wan. Qenalê we daîmen vekirîne û wilo tevlîbûnî pir çêdibe. Çawa yanî Rizgarin Bahçesî tu tu niha bo çûyî cem va vayê ku niha di qenala min de hemî tu bûyî heval ji wa re. Tu çûyî cem wa ew jî nehatin. Erê ya hindik tên hindik. Saetê te li gorî saetê xwe tê şixulê. Wextê saetê te ew min dikaribê ancak der û dorê te hebe tu bikevî carê werê vekirin wê çêbin yanî. Ama ku şebeke tune bi çênabe Rizgarin Bahçesî. Gelekî spas ji bona çaya te. Sax bê. Eytan ben bu güne kadar hiç bir yerden youtube'den yorum yapmamızı size özel. Gelekî spas malê ava rehmeldê bavê te Eytan. Gelekî spas. Teşekur dikim. Ez pir memnûn im, pir kêfxweş im. Gelekî spas. Xwedê zaroka bihêlê îşallah. Xwedê Teala miradê we bike îşallah bi çi dilê we de bê. Erê, erê, erê eynî, eynî. Ê erê gerek gerek wisa bana. Yani ez dibêjim ew jî wisa bi wî rengî dikin. Yani gerek em jî em jî çend heb mesela em pişt destê xwe bidine hevdû û em em daîmen bi hevdû re alîkariyê bikin em ê em ê bi ser kevin. Wisa ye. Erê. Wala wala ez bê henek dibêjim. Enha meselen em em deh heb tim bi hevdû re em soz bidin û em li rûpele xwe xwedî derkevin û em qenala xwe her cara ku em bavêjinê de em lê binêrin heya fûl em lê binêrin. Em tim yorumê xwe bikin. Û em şîrovê xwe bikin, em li hevdû derkevin deh 15 heb wextê ku em wilo bikin saetê me hemîka jî wê çê bibin. Ya di em zindî xwe vekin a bi dorê meselen tu bi Qelender filan saetê veka, Rûzgarin Behçesî filan saetê ya de filan rojê tu veka, roja dî ez vekim ya dî ew vek ya dî ew vekê û em li hevdû xwedî derkevin deh 15 heb em ê bi ser kevin. Îşte ez dibêjim ew jî wisa dikin, bi wî rengî dikin. Yani 15, 20 heb mere karê wilo bikê. Ma ne zehmet e. Erê, bike. Yanî niha weke min çar saet bi rastî gelek in. Yanî du saet bes in. Du saet bes û gelek in jî û nehero. A min min got wext nemaye çimkî saetê min gelkî dida ketin wextê min ji ber ku gelkî derbas bûbû ev ji bo wê yekê min ecele kir. Nexwe wulqa saet gelek in bi rastî. Mere jî adiz bê hevalê me jî mere jî adiz dibê. Çiqa mere piçkî bêriya hevdû bikê baştir e xweştir e. Erê erê tu karê tu karê. Vêce nizanim gava mere vekê û mere biaxivê û neaxivê ecebe wek hev e ez wê nizanim. Mesela mere tevlî bibê biaxivê û neaxivê ecebe weke hev e ez wê nizanim. Mesela weke min û îro ez ê bêjim ez diketimê de min serê gêlikî carekî dua min şîrove dikirin û ez diçûm bi îşê xwe ve. Wilo feyda wê heye ecebe nizanim. Wextê ku vekirî bê dayîmen. Çimkî min vekirî hiştibû. Erê. Ez duh tefle ji ber ku êşa min hebû ez di xwe re Vay wele çima Sevel Selîme çima? Wa ha. Heval Selîme me duh me duh nevekiribû. Me duh zindî nevekiribû. Ha, Xwedê şefa xêrê îşallah bişiyêne. Min duh nevekiribû zindî. Wa. Ê de pirse bike vê ceka. Selîme Selman dibê ez duh nexweş bûm. Negetîf bû îşallah Xwedê bike. Erê ew rast e aynen wilo. Xwedê bawer bike her kes nexweş e. Her kes nexweş e. Bawer bike em hemî wisa nexweş in. Erê walla. Erê walla her kes nexweş e rast e. Bi Xwedê em jî em em jî nexweş in yanî em hinkî Erê erê. Xwedê êşeke gelkî pîs heye û serma jî heye û ev nexweşî jî pir e. Ya Xwedê Teala her kesî îşallah biparêzê. Ti kes pê nekeve wella. Sermayê jî pir ne baş e. Yanî pir pir pîs e. Heval no ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Erê, erê erê dûr de tê xuyakirin. Wa. Walla Bêrî tu bi xêr hatî keçem. Tu sax bî. Çawa yî keçem? Na na me duh çê nekir. Me duh çê nekir me got me hinkî xwe rehet dikin. Walla îro jî zaroka goya dê çê neka. Îro me vîdyo avêtibûyê de. Me îro spenaq me avêtibûyê de. Goya dê va me vîdyo avêtiyê de got îro çê neke xwe rehet bike hinkî. Û hevalê te jî got got belkî aciz dibin. Min got la walla ez ka belkî îro îşev temam bibê nizanim yanî îşela temam bibê. Newlo Xwedê rast a. Ê Xwedê Teala we tev de biparêzê wallah guhdarê xwe bin hûn hemû jî guhdarê xwe bin bi Xwedê. Bi Xwedê em naderkevin bi hemdê xwe lê belê tu bikê û nekê ez ku zanim. Zarok derdikevin diçine karê xwe û têne malê. Ka yekê çi bike mere çi bike. Siba ne di sibe dîse divê ez jî herime nexweşxanê. Divê ez herim filîmê kezê bexwe ez bigirim. Ji bo na dûman dibê girtiyê dibê niza yax girtiyê dibê niza çi girtiye ez ku zanim. Şewba we newê me. Ya Rabbi ya Îlahî. Şewba we newê me. Eval qelender. Ay gidî ji bona Xwedê. Na wele ev serma me got belkî berf were êş rabe ji dinyayê. Ez jî tevlî bernamene dî dibim li ser zomê. Ji ber ku karê min cuda heye carna di saet. He. Ser zomê tu tevlî dibî. Dûr im. Erê walla. Ne wilo me Selîme. Ê baş e ser xêrê bê. Bername çi ye? Ya kî ye yanî? Ya sanatka ya tiştna ye yan dersin çi ne? Eytan Dogan derbasî bê qelender mutfaq Selîme Selîme ez her daîm Mijûlim erê walla erê erê walla te her daîm mijûlî. Mêvanê te jî pir tên. Mêvanê te jî pir hene. Erê Ewropa Ewropa bêhtir zom bi kar tênin. Ema li li va dera zom pir kes bi kar naêne wisa. Zindî li ser zomê bêhtir ser zom bêhtir çê baştir e hem dikare gelek însana tevlî hev tevlî bibin tu çi bername bê mesele ne wek vê ya. A rast e. Rast e ey heval Selîme lê bi Xwedê ev nexweşî heye ew ew çûn û hatina pir jî gelkî gelkî zerar e. Şev baş gelekî spas malî ava sax bê rehmet dê bavê te. Xwedê ji te razî bê Ramîn Sofî. Tu bi xêr hatî. Ê wala gelekî spas. Hûn çawa ne û rehet in înşallah. Wala îro îro Şîlan tevlî me nebûye Ramî. Kêlîkekî hat. Ha. Newlo. Erê aynen aynen. Erê wala cuda ye karê te bi Xwedê. Karê te pir zehmet e jî wala. Ya. Mêvan şîlan dibê mêvan tê şihê îro dibê gelkî germawî çê dibê û nizanim ne me guhdar dikê ne na. Hek tu me guhdar dikê mêvan şîlan ka mêvan çawa bû dirûmayî çilo bû ji me re bêje bi xêra xwe. Digo germawî pir in nizanim. Hek tu me guhdar bikê ji me re bêje qîzam ka çawa bû kurik. E wala îşê te bi Xwedê zor e, îşê te piçikî. Îşê te ji wayê ku diçin kar dikin zehmettir e. Hem tu ê malê dikê, hem tu wa dibê û tênê, hem tu îşê malê hemûkî dikê, hemû ji te tê xwestin yanî bi rastî jî zehmet e. Aynî rast e Eyten walla. Belê. Ya ew walla em baş in Ramîn Sofî got hûn baş bin gelekî spas ji bona çayê sax bê gelekî spas. Got hûn baş bin em baş in. Ez ji bo wê yekê dibêjim, ez dibêm yanî ji bo ne vê nexweşiyê bi rastî vê kêlîkê îsal du sal e ew çûne hatin gelkî zerar e. Yanî gone tiştine gelkî mecbûrî bê Xwedê nekî yanî ne tiştine gelkî ferz bin bi rastî gerek ew çûn û hatin wisa çênebê. Hinkî însan jî gerek zanibin yanî ne ne îşê zaroka ye ev nexweşî. Wexta ku gelkî qerebalix çêdibê oksîjen zêde di hundirwa de çêdibê, hilma însana zêde diçê hevdû danûstandin zêde çêdibê bi rastî ev nexweşî jî ji wê çêdibê. Hem enfeksyon dibêjinê enfeksyon hemî ji wê çêdibê. Çiqa însan hindik bin di hundirû de Û xanî dayî min hewayê bistênin baştir e. Ama ku gava gelkî qerebalix çêbibê ne baş e bi rastî. Çi qemere karibê heya mere ji hevdu ji hevdu hebe çêtir e yanî. Ji ber min Veley ten ji bo ne min ji ber ku ez dibawişkim ne wisa. Tu ji bo wê dibêjî. Ev bawişkandina me heval Eytan ne ji xewa ye. Meyzê dîse wilo Ev ne ji xewê ye. A me wek ku ez vê medê pir baş nefesa xwe xweşik nastênim û wisa bêhntengayî bi min çêdibe. Nefes xweşik ez gelkî zêde xweşik nastênim ji wê yekê wisa li min tê. Ne ku ji xewa ye. Ka em herin wextê ku em filîm bigirin bê ka wê çi derkevê. Li wê gorê yanî ku dîsa ne ji bona dil Ew ew bi her kesî re çêdibe ew bi her kesî re çêdibe. Niha kîlba kî wisa bibe te dî hevalê hevalê wa jî eynî bi wî rengî dibin. Walla ez nizanim yanî ez herim filîmê xwe bigirim ew otrasyon çêbibe. Gava ku ti piskirêk ji wî alî ve tune bin ez mecbûr im herime ê qelb dîsa ji ber ku qelb sorna min jî heye. Yanî nizanim xwedê nekî ne dîsa tiqalme falan bin damar. E tiştkî wilo bê anjo û nizanim çi ez pir aciz bûme jî ji anjowa. Yanî niha dilê min şey sê stent di damarê qelbê min de ne û pîla min heye û ev du sal in jî ez neçûme muayena pîlê jî yanî min nenêriye lê. Ji ber ku em dipirsin tune ne yanî. Ji ber vê nexweşiyê nizanim çima wisa bûye. Min jî min got yanî ediziya min jê tune ye xem nake belkî pîla min jî nemaye nizanim. Ev bû 5 sal çêbû belkî bêhtir jî. Belkî ew jî zeîf bûye. Yanî niha ev nefesa min got niha wisa ez dibewişkim ew ji wê ye ne ji bêxewiyê yanî. Çayê divexwim. Divexwim zarok ji min re dîsê qedehm dagirtin jî zû sar dibe weke ku niza dinya cemidiye pir. Walla nizanim. Walla belkî belkî Eyten. Ê walla gelekî spas Selîme. Sax bê rehmet lê bavê te. Walla em ji xwe vel xwe miqate ne nizanim em nema nema zanin em çawa dibê walla. Îşallah law îşallah. Ka em binêrin. Li YouTubeê tu gerihayî ciwan şey Lem'an. Erê ji ber navê te ez mecbûr dibê ciwan. Tu li YouTubeê li min gerihayî. Wî. Te dêv çend cara ez dibêjime we min got min got wextê ku hûn agahî ji we re newê te dê wextê henî hûn nabînin wextê ku ez agahî wextê ku agahî ji we re nayê ez dibêm ez ê zindî vekim. Ew naye ji we re. Wextê ku ew ji we re newê hûn zanibin ku ez navekim. Ji xwe ku saetê min temam bibin ez wisa nema her şev divekim ez we jî ji bo ez we jî aciz nekim û û ez jî hinkî nerehet im. Lê belê em ê bêriya hevdû kin tu bikê û nekê ez ê heftiyê carekî îşallah Xwedê bê erê hek ti bela newine serê me yanî Xwedê nekê îşallah newê serê keskî jî û newê serê min jî. Heftiyê carekî em ê axivin ji xwe re yanî saetekî di saeta em ê iştexilin. Lê Niha ji bo saeta me wisa kir çar saet, bi rastî çar saet jî gelek in ji we re jî. Heqî Dûran şevbaş gelekî spas malî ava. Tu bi xêr hatî. Çawa îşallah hûn baş bin. Gelekî spas ji bo nehatina we. Zaroyê min heneka dikin di beyadê. Te ew aciz kirin û ev dayikê me ku dikevine bernameyê de têkê ku tu hêlê ku hevalê wa dev ji wa berde. Li vê ez vê êvarê têr kenîm min got na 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 berdin îşallah ne û însanê wilo ne hemû jî însanê zane ne bi eqil in. Ne ji wa însanê wisa nezanin ku wa berdin. Ew xebera wê jî la wele xebera wê gelek saet çêdibin bi rastî. Dibê çima tu gelek saeta çêdikê. Dibê tu xwe jî aciz dikê tu wa jî aciz dikê. Me jî me got bere saetê me tamam bibin em vê belayê ji nav çavê xwe derxin. Çimkî saetê min hemî paş ve divegeriyan. Ez ez hinkî ber li wa saetê xwe diket diketim bi rastî. Erê beyanî ecibandin hindik in ez min belkî gelek tevlî me nebûn îşev. Gelek tevlî me nebûn îşev. Ecibandin hindik e rast e. Xwedê bê qismet çi ye wê ew bê. 1970 kes 1970 kes endamên qenalê qenalê ne jî wan Tenê 13 heb seyr dikin, seyr dikin. Ha, erê erê tu erê tu rast a. Hmm. Xebera te ye. 1970 kes e niha endamê min. 13 heb tenê sêr dikin. Erê. Belê. Ez dibêjim ji ber ku bi kurdî ya wisa dikin ku na niha bi zimankî dî bana ez bêm wê gelek tevlîbûnî çêbûbana. Nizanim yanî ez wisa dibêjim belkî. Ez bê gone bi zimanê kurdî bena ez bi me bêhtir tevlî bûbana. Ji ber ku bi zimanê kurdî ye kî divekê dinêrê ku kurdî ye li hesab nayê derdikevin. Niha belkî bi seda tevlîbûna ama dinêrin ku fehm nakin derdikevin. Ew jî heye. Û însanê me jî hinkî em sersar in yanî. Aynen, aynen. Hay saet xweş Eytan. Aynen. Rast e. Rast e. Ew karê me ye ji xwe got ne wisa bane me min hat vî halî de bane. Ya mesela ew e ji xwe. Însan êdî di vê demê de li du tiştan beredayîne. Aynen, aynen, aynen. Aynen hay rehmet dê bavê te. Wisa ye, wisa ye. Rast. Aniha binêre. Bi seda pîrekê me yê mezin dev ji ciwana jî biqere 24 saeta di TikToka de ne. 24 saeta TikToka de ne. Ew li va tiştê wisa xwedî naderkevin, nabe qedrê tiştê xwe nizanin, qedrê zemanê xwe, wextê xwe, keda xwe. Ew nizanin eleqê wa ji wisa nîne hema ew li keyfa xwe herin xeyrî wê pê de tiştkî dî tune ye. Rast. Ê bi Xwedê ji ber wê yekê jî em jî hewayê tu ji xwe re halê me bibîne. Ji xwe re li halê me bibîne. Bê min di çi halî de ne. Wek gelka gotî welleh em negihane ti mirada xwe. Ê welleh gelekî spas ji bona wê çaya te ey qelender. Na ya min jî min jî çênekiriye. Aynî aynî. Rast e. Şiyar Yener. Yener şev baş gelekî spas xwîşka delal tu bi xêr hatî çawa yî îşallah tu baş î. Mala te ava be îşallah. Canê ecbandinê ji bîr neke bi xêra xwe. Ecbandinê ji bîr neke bi xêra xwe. Em te jî dielimîne tişta. Kewn çawa ne û rihetên zarok çawa ne îşallah hûn baş bin. Her bijî ji te re. Gelekî spas xwîşka min. Tu çawa yî, zarok çawa ne? Ê wele gelekî spas Nermîn, tu bi xêr hatî. Serçava hatî. Erê erê ji bo ne sermayê pir baş e walla. Mucahîd Gultekîn Silav xaltîkê gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî gelekî spas ser çavê min hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ê walla gelekî spas ji bona pastê we, ji bona çayê we, ji bona kika we. Walla gelekî spas malî ava. Sax bê. Spas dikim. Her bijî ji we re, her bijî. Ew çikolata Almanya heye Eyten. Çikolata Almanya. Dayê min dayê min behsa xwarinekî kiribû diya şiyar zanê. Ê erê xwarinkî kiribû diya şiyar zanê. He. Kîjan bû Nermîn? He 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 keledoş ne wilo? Hmm. Ê me diya şiyar keledoş xwarina wê jî ne wisa? A rixê agirî ye jî. Hmm. Keledoş Ew giyayê wê ê ku dixine nav keledoşê de ew li cem te heye diya şiyar? Giyakek heye dixine nav de. Ew giya jî li herêma we tenê heye, li herêma Botanê tenê heye. Wela gelekî spas. Malî ava. Helîz, navê Helîz e, nizanim. Ez nizanim navê çi ye. Helîz. Hmm. Hurna nayê. Asîl. Herêma Agirî jî heye. Hmm. Zimanê Kurdî tu bi xêr hatî. Selamu aleykum aleykumesselam. Gelekî spas tu bi xêr hatî mamosta. Çawa yî îşallah tu baş î. Çikolatê Almanya hene navê wan dibêjin yanî dibê pir meşhûr in. Ba min tune ba te tune ye. Me wê rojê xwîşkeke me tevlî me bû ji aliyê Geverê wê got ku gelekî spas bo te jî mamosta sax bê. Na na ne kelepaçe ye. Keledoş xwarina ew dan û Mast û tiştê wisa dikeve nav goşt ya herêma ya herêma Geverê aliyê Botanê wê xwarinê çêdikin. Erê. Yaw Agiriyê, Hekkariya, Şemzînan, Wan yanî ew ew herêm hemî wê çêdikin. Sîrt, Sêrtê, Keledoşê ew der çê ew hemî çêdikin. Erê aliyê Serhedê rast e. Xwişka me masît nakeviyê de keşîk dikevê. Ê keşîk çi ye xwişka me? Ew keşîk eceba eceba. Şarzî de bî şarzî de bî dixisbene şarzê de hevaley ten. Ecebe şûrtana eva got tu dibêjî şûrtana mastê ku em hişk dikin û havîna meselen didin keşîk di keviyê de. Keşk. Keşk de. Ê keşk çi ye hevala Selîme? Xwişkan bixe şarzê de û me guhdar ke. Ey te. Ji bo te yanî ez bêjim ez bê ji bo tu jî me guhdar bikî. Keşke. Ê keşke çi ye? He şûrtan nê. Ne ez jî wê dibêjim. Em dibê şûrtan erê. Wê rojê jî got ew qîska me yî ku axivî. Çokerik yazin Qoronçurlar. Çokerik. Çokerik çi bû? Çokerik çi bû diya şiyar? Ême cem me yanî li herêma me aliyê me yî torê wa yanî aliyê kerboran wa mastil kîs dikin kîs dikin û xwênî dixine nav de. Toraq ê erê toraq me ne mast a, mastê kîs e. Û xwê dixine nav de û wisa dikin qursik û dideynin ber tavikê û hişk dibe em dibêjine wî şûrtan. Yanî herêma me dibe şûrtan. Erê. Bi wê çê dikin. Havê cih êgo şûrtan tune bê min dîtiye geleka. Şûrtan erê. Herêma Mêrdînê dibêjê Şûrtan belê herêma me dibêjê erê. Min dîtiye geleka wextê ku ev keledoş çêkirin şûrtan tune bê mast dixistine nav de yanî. Wisa jî dît di bernamena de mûlo dît. Erê. Erê xew ew qo qorotol na qartol qartol patatin nîda şey nermîn. Ê ka me ji gelekî spas Eyten ji bona Çayê çiyê te çi ji me re çêkiriye? Ji bo ne sermayê te ji me re çêkiriye? Hevaleke me wê rojê tevlî bû, hevaleke qîz ji wê herêma Geverê we. Ê wela niza me gotiye de me got bi xêr havînê ku ew viya derket bere dayê çê bike ji me re yan na hinek ku çê bikin ji me re bigire û vîdeo bişiyêne bi xêra xwe. Ji ber ku ew geya li va de tune ye. Hinek dibe qatik û hinek jî dibe niha diya şiyar got dibe çokerek. Hinek dibe qatik, hinek dibe çokerek, hinek dibe ez ku zanim wisa dibêjin yanî. Rast e. Her yani her herêmekî bi zimanekî diaxive. Bûka min jî Qirsî ye. Hum. Qirsî jî zanin ne wisa? Aya pure. Diya te xwe te got çê bike niha ew giya jî li balê heye û niha şûrtan jî li balê heye. Ji ber ku ji welat ji wan re diçê. Mezopotamya tu bi xêr hatî. Oo li dawetê bûyî. Ê ser xêrê wê be tu li daweta kê bûyî. Tu têr riqisî. Spas ciwan. Lem'an gelekî spas malê we. Wa çokelek bîna penîra. Allah Allah. Wek lorika çokelek. Belê belê erê. Ecebe jajiya? Umm. Lorik em dibêjin. Temam temam. Erê lê. Orjînal keşkte Keşkten yapılıyor. Erê. Ya niha em jî karin çê bikin. Em karin çê bikin ema ez dixwazim ku ez dixwazim ku orjînalê wê bê. Ji ber ku wê mênê di qenalê de wisa tişt çi jî bê orjînalê wê ez dixwazim bimênê tê de. Ji bo wê yekê ew geya tune ye ne xwe min jî karîbû ez çê bikim. Pir rehet e yanê ne got zehmet e. Niha em jî gelek xwarina tişbihne wê xwarina we. Lê. Ew keledoş wisa ma dilê min de min dixwest ku ez orjînala wê çêbikim. Erê. Gelekî spas Eyten Maliyeva sax bê. Gelekî spas ji bona çaya we her bijî. Înşallah bibe qismetê me li herêmna ji me re werê tiştina em em bibînin. Yanî em wê keledoşê çêbikin. Ya ez dixwazim hemî tiştê ku ez çê bikim helîs. Nebê nabê. Ne wilo? Yanî ew giyaye ne wisa ew giyaye ku em dibêjin. Dibêjin şortan. Wa. Baba tu bi xêr hatî. Serçava hatî. Te weke tu pişk te anî den derdikevê te li me guhdar dikir wî çaxê. Serhedê dibêjin şortan. Ê em jî dibêjin şortan. Hemer Sitî erê. Reqisîm Rüzgar Bahçesi. Walla baş e. Walla ez karim bihêlim ku ji te ji te re rêkin wa. Ê de ka bihêl ê de ka heval Selîme. Wallah bi postê pir rehet e yanî bi postê karin bişiyênin lê ka ê ku serê xwe bêşênê. Wa sibê jî heye. Ya pilişî zordir? Zordir. Allah Allah. Erê. Ê erê, mehîr jî bi sultan xweş çêdibe û ha eva ku niha diya şiyar dibêje ya keledoş ew jî bi sultan çêdibe. Çokelek bi tirkî ye belê lorik. Ama çawa yanî Selman hevalê min li Mêrsînê pir he li Mêrsînê pir in. Ê temam Mêrsînê pir in ma ew giya li Mêrsînê heye? Yan tu dibêjî welat wextê ku bêne. Nermîn me min ji te re negotim min got mêhvan Şîlan got mêhvan îşev tê şihê got germa wî pir çê dibê. Got dayê em pê ve na. Min got ma çima hûn nabin? Got wela em guhdarê wî ne yanî em dibên wextê got baş nebe em mecbûr in em ê bakine ambulansê. Yanî te dîm kêlîka dî bakir jî qey ne li ber e dêmek. Erê. Erê te got te got diya min çê dike. Ê. Hmm. Diya şiyar wextê ku diya te çê dike ku hineka li wê derê vîdeo girtibene wilo xweşik mesen wextê ku çê dikin çawa çê dikin ku hinka vîdeo girtibene karîbûn ji me re bigirin û bişiyênin min ê avêtibanê de. Yanî bere ya dê ew xuya nekiribane xem nedikir. Sadece wilo destê wê û xwarina ku çêdikê debanê de ku ciwan hebin karin aslında bigirin. Ku karibin wilo bikin wê xêreke xwe kin walla. Wexta ku çêkin. Ya çawa zehmetiya wê heye haloye wek niha eynî wek mehîrî wextê me re danê xwe dikelênê ti nehga dikelênê ti beriya hingî dilmênê ti dikelênê ti goştê xwe çê dikê ti dikelênê ez ji ku zanim yanî hemî tişt wisa ez zanim ku hinkî ew jê re divê. Canê min mehîr çê kiriya. Tu dibê wek berê bikelêne çêke yanî ez wek berê bikelênim çêkim. Wek berê hinkî şîrê mastê bizine wa divê ya de jî ê meha ji bo go neqetihê. Erê ez karim aslında çêkim. Min çêkiriye lê min bi şikilkî dî çêkiriye. Bû şikilî jî pir xweş çêdibe bi rastî. E. Ewil diya şiyar bêje. Got tiştkî wilo bike wextê ku karibin zarok zarokine ciwan wisa xweşik vîdeo bigirin sadece wilo xweşik wilo werê vekirin yanî çawa açiqlema wê xweşik werê kirin yanî vekirina wê wextê ku çêbikin. Û xweşik vîdeo bigirin bere ya dê xuya nekin belkî ya dê bê bere ez nedirkevim destê wê wa û sadece bigirin. Karin vîdeo bigirin û ji te re bişiyên tê ji min re şiyêne. Hum. Serhedî binke dixin nav mehîrê. Ne wilo? Ya Serhedî aslında pûngê erê gelek jê ne pûng ne'ne'ê dixine nav de. Ew jî heye. Pûng jî heye rast e erê. Pûng jî bê te'ma wê xweş e. Pay hev mesaj nivîsandine. Vê kêlîkê çiqa gonê navê herfa ba pay hev mesaj nivîsandine. Nermîn Şiyarî Keşik gereke Esmişk Esmişk Hmm keşik. Ne wilo? Yanî yanî karekî piçikî zehmet e rast e erê. Ya xwarinê me yî berê bi rastî xwarinê me yî gelek xwarinê me yî berê tiştin hene pir pir zehmet e. Ji xwe her kes nikare çê jî bike. Careke dî jî min got di bernameyê de, careke dî wextê ku sala çûyî me bernameyê zindî çêkirin. Xwarinên hene nizanim cem e tê bîra min wexta ku ez çûme gund dê hingî zarokê min tune bûn ji xwe. Kefik çêdikirin digotinê de kefik. Sadece însan nezanîbû çê bikin, her kesî jî nizanîbû çêkin. Mesela ez ê dibêjim di gund de zilamekî di dua zanîbû çêkin. Niha tim xwe ew kefka wî gundî çi çêdibû meselen dibakirin wa şexsa diçûn çêdikirin. Kefik çi bû? di çi de dihate karanîn? Kefik bi dimsê çêdibû û damarê şikilkî giya bû. Damarê wê ê di bin erdê de. Yanî wek xirnûfê we ne xirnûf bû, stirî bû, wek tiştekî bi stirî bû damarê we yê di bin erdê de. Ewa damara derdixistin û digot dişuştin û diqelandin û dikutan û nizan dihêrtin, za çawa dikin yanî wisa bi zehmetîkî û dixistin nav dimsê û tev de tev didan û tev didan tev didan ê di va sîtlê mezin de çêdikirin bi dara, darê mezin Tev didan heya ku çêdikin vê cih peyre nizanim çi dî dikevê nav de yanî tiştine dî dikevine nav de ard bû çi bû nizanim ama tiştkî felaket xweş çêdibû. Ji ber ku bi dimsê jî çêdibû ji xwe şîranî jî pê re hebû. Çi dikirin di welatê me de di aliyê Kerboran de? Wela ne ê sûsê bûn ema ew jî eynî wisa wek wa raha bû. Dibê dirih şikilkî diriha bû nizanim bê ew çi bû. Baş e Eytan ser serê min ser çavê me oxir be ji te re qîzan. Ser çava malî ava rehmel dê bavê te. Wextê ku ez îsal çûme Kerboran min gote zarokan min got şanî min bikin ka kîjana rê me bidin. Digotin digot ha ev e damarê wê vê tê erdê kolê tê damar ji bin derxê û weke ku ez dibêjim. Vê niha ew însan jî nemane yanî ku ji me re re bêjin. Hin ke îxtiyar mane piçkî tiştna dibêjin ama me re ne nizane çilo çêdibê. Ha kere piçti. Allah Allah. Walla nizanim. Ama bi zehmetî ke wisa çêdibê, vê tê bîra me wextê ku ez nû çûm hingî em ev tiştê halo nexwaribûn bi rastî. Gava ku serdançiyê we dihatin, zarokê we ji eskeriyê hatibana ya da ew ji hecê hatibana ya da dawetê we hebana ev di rojê wilo û di wa roja de çêdikirin. Wa rojê ku wisa qerebalxa wa pir bû. Pir bi qedir bû. Digot kefik birinc çêdikirin. Ji xwe heywan digurandin goşt didanîne ser birincê. Xweş av çêdikirin. Xwarinê wa wisa bûn. Û ew kefik dixistin zerikan de ew jî didanîne ber xwarinê eynî bi xwarinê dixwarin. Ama bê henek jî yanî min di heyatê de nexwaribûn lê min karîbû ku ez du zerika sê zerika ji wê kefikê bixwim. Pir pir xweş çêdibû. Ama pir zehmetiya wê jî heye. Wextê ku ez çûm min xwest ku ez Ez fêr bibim min ji gelka pirsî havîn jî bû pir germ bû min min nikarîbû ez herim çiyê wa jî wisa gund jî ez careke tenê çûm carekî dû ez çûm ew jî pir germ bû ez nexweş bûm min nikarîbû yanî min dixwest ku ez bidime çêkirin ema zehmet bû. Bi Xwedê nizanim. Min ji hevalê xwe jî pirsî min got me hecî tu jî nizanî ew çi ye? Got ez baş nizanim lê got ew weke dirihê li herêma me heye wisa didin ber bexça wa yanî ji ber xwe çêdibin. Digot ez dibêjim damarê wa ye vêce nizanim. Min ji geleka pirsî. Ê her kes jî nizane çê bike. Ez ser va tiştê me yî berê dibêjim yanî gelek tiştê me hene bi rastî teba wa çê dibê jî wela çê dibê. Belkî niha ev li cihê bihara çiya wa jî ev geya hene. Çimkî gelek rayê tişta hene li va dera va bihara çiya. Yan tu dinêrî gelek tişt hene mere nizanê çi ye. Heya eva tu dibêjî damarê sosa sûsê çi ye ew bi xwe jî hene. Ji xwezî mere zanîbane çê bikê. Xwezî aslında ku min fêhm kiribane û min ew giya xweşik zanîbane me karîbû em di beroşkeke piçûçik de em ser agir çê bikin. Mexsed wisa me bane ew jî ji me re mîras me bane. Yanî ev tiştê berê ku çê dikirin bav û kala. Ama pir xweş bû walla. Pir xweş bû. Niha va tiştê dî hemî ka wek va tirşikê dî wa em zanin ama ew ez wê nizanim. Meselen ew tirşika sorikê belkî nizanim we çêkiriye ne na sorik dibêjinê de ew tirşika wa jî pir xweş e. Ama bi rastî min jî çênekiriye. Min dixwest ku ez wa jî çêbikim. Ka em binêrin. Îşallah bibî qismetê me. Belê hevalno ez dibêjim em bigirin. Belkî ûn jî westihana. Bere bibe 11:30 em ê qenalê girin rûpela xwe. Ez dibêjim wê bes be 11:30. Hem ûn jî dibetilin û hem ez jî pir diaxivim û belkî xewa we jî tê ûn jî dibetilin. Bere bibe 11:30 em ê girin. Bixêr. Hiç Belkî îşallah îro saetê me temam bûbin. Kam binêrin. Fexî tip xwe dayê. Tu vekirî bihêlî em li te guhdar dikin. Gelekî spas malî ava Mezopotamya. Çetîn Tatar destek tu bi xêr hatî. Spas Çetîn Tatar. Gelekî spas hûn çawa ne û rehet in. Spas Çetin, sax bî. Bavê Selûcan. Tu ne betiliya. Ê walla ez ku zanim tu bikê û nekê Hinek filîmê wa hene, hinek karê wa heye, di hundirû de hinek sibihî zû dirabin diçine kar. Walla yanî nizanim wextê ku temam bûbê em belkî nevekin wextê temam nebûbê ez nizanim ka heya sibe ancik xuya bike. Em sibe temam nebûbê jî ez sibe navekim wayê ez vîdeoyê ez dikarim tiştkî em bavêjinê de. Walla çetîn nizanim ez bim belkî îşallah îşev xelas bibe nizanim. Ka em binêrin. 35 40 saet tiştkî wilo mabû. Em di belkî înşallah îşev xelas bû bên nizanim. İkili doğrulama. Çawa yanî? Destek ikili doğrulama. Çêka. Ew çawa ye Çetîn? Belê Çetîn. Ay yadê. Bajî qenala Vêşîna. Bajî Qenala Vêşîna. Wala min fehm nekir. Ka di Instagramê de piştre ji min re bêje. Di Instagramê de bi deng ji min re biaxive. Ka bê te çi got, tê çi bêjî. He, erê erê. Ê de kam binêrin. Ma bila telefonê vekin îş yapsın. Ê walla şev baş. Sax bê baba. Gelekî spas. Şevbaş Kurdno. Şevbaş te re jî Kurdo. Tu çawa yî tu rehet î? Em ê 11 û nîva girin qenalê. Em ê binêrin wextê ku saetê me çênebûbin. Em ê car dî çêkin. Gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te Xwedê ji te raz bê. Nermîn spas. Ama bi rastî jî dengê mêhvan nehat hinkî hişê min ma li ser nizanim şîrova de eceba. Şîrovê de jî zêqîn nakim. Şîlen qîzem heke tu me guhdar bike ji me re tiştkî bêje niha berî em bigirin. Mêhvan çawa çêbû wextê ku tu me guhdar kê ji me re bêje tiştekî. Ew kurik baş bû çilo bû we ka we bire nexweşxanê we çilo kir. Hişê me me li balê wella. Înşallah Xwedê Teala şefa xêrê jê re bişiyênê Rabbî. Ê walla spas Çetîn kekê Çetîn tu sax bî rehmet bê bavê te Xwedê ji te razî bê. Mihemed Gultekîn 34 Bexeynî gelekî spas malî ava Mihemed tu bi xêr hatî. Çawa îşallah hûn baş bin. Malî ava. Gelekî spas Çetîn. Walla gelekî spas ji bona dilê we. Malî ava. Her bijî ji we re. Dengê Şîlan nehat, xuya ye kurik ne rehet e. Ku rehet bana wê ew kurik ne rehet e walla. İnşallah Xwedê şefa xêrê bişînî jê re. Hûn tev di dua jê re bikin. Xwedê xêra we tev de jî mezin bike. Gelekî spas ji bona we hemûka. Înşallah temam bûbin. Temam nebe jî em ê careke dî dîse vekin. Belkî em sibe nevekin, sibe li hede milet îstîraheta xwe wa bistêne. Em karin saetekî piştre em dîse bistênin duşembê wa em em çêbikin. Erê walla, erê walla dua jê re bikin heval Selîma. Gelekî spas ji bona we hemû ka hûn hemû jî li me fiîl bikin. Hûn te'bê bi me re dibînin. Xwedê xêra we mezin ke îşallah. Û pey re jî hûn karibin yanî pey re jî heya hûn karin Qenalê me guhdar bikin, carê vekin lê guhdar kin vîdyoyê me. Û biecibênin û şîrove bikin, me bi tenê nehêlin. Yanî hûn karin karibin her roj vîdyokî hûn guhdar bikin. Wê qenal hêdî hêdî bêhtir pêşkevê bi rastî. İnşallah gelekî spas malî eva rehmet dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Gelekî spas dikim ji bona we jî. Hûn jî bi me re diteebin. Xwedê xêra we hemûka mezin bike inşallah. Tu çawa bûyî heval Kamîle? Tu nexweş î ji wilo tevizî deng ji te nayê walla. Xwedê silametiya xêrê îşallah ji we hemû ka re bişiyêne ji me tev de re îşallah. Xwedê her kesî biparêzê ji vê nexweşiyê, ji sermayê, ji bela îşallah em jî teba. Û guhdarê xwe bin bi Xwedê pir sermake pîs pir pir sermake pîs heye va roja. Erê em dibê bel belkî berf werê ev êş rabê ema serma jî ne baş a. Hingî eletrîk jî hingî biha kirine em nemekarin soba jî zêde pêxin. Doğalgaz eynî wisa rakirina. Tonek pere te didê. Yanî pir zehmet bûye. Mela feqîre xerab bû walla. Hele em ê bê em ê bê ê me heme piçek meaş heye em emeklîbûna me em em pê îdare dikin. Ew jî tiştek nema pê tê bi Xwedê. Gelekî spas qîza Melî Eva. Min îro dukana ez ê herim ji bo nîv saetî li derve bimînim lê ez Zêdetir me. Erê işte ne divê hûn guhdarê xwe bin ha. Erê pir sar e yanî pir sar e wicûda însan. Ez ku zanim yanî berê nexweşiyê me hene. Ê wisa serma jî meriv xwe nahisê heyatê dinêrê Pir zehmet bûye. Tu nema yanî îro nexweşî jî pir zehmet bûne bi vê ji ber ku tu nema karî herê nexweşxana jî bi rastî. Yan textor bi xwe jî nema guhê xwe didine me re. Tu çiqasî li ber xwe dixî heta ku heya ku rindewî bi dest te dikevê. Erê rast e meyzê. Xwedê silametiya xêrê îşallah ji hemû ka re bişiyênê. Û zarok jî ji xwe hesas in, guhdarê zarokê xwe jî bin yanî zarokê biçûçik jî hesas in. Eynî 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 xwîşkam wela bi Xwedê min ev ciha de ne jî ez qet her tim ev tiştê ne bîra min ez bêm eceba evê ku Ev ê di binê çadira de çilo dikin, ev ê ku qet meaş perê wa tune ne çawa dikin. Camêrên hene qet. Mêr naşixulin, kar nîna, nemaye ew çawa dikin. Ez pir wisa li dinyayê hingî difikirim em êvara nema dirazin jî bi Xwedê. Em çi bikin nizanim tiştek nayê ser destê me. Xwedê Teala îşê her kesî pêk bênê ê me tev de û ez dibêjime we hemî kes şev baş mala we carî ava bimêne di xweşiyê de. Û wextê ku ez vîdyo vekim ez ê agahiyê şiyênim yanî ji bo ku em bê em ê vekin ya îro saet helqasî heta bi helqasî û hek tune bê ji xwe hûn zanibin ku tune ya. Erê eynî wisa wellah em yanî bi rastî jî ez tim ez bi xwe tim difikirim yanî. Xwedê Teala îşê her kesî rast bike û her kesî muhafeze bike ji qeda û bela û ji derbê zalima û neqenca înşallah. Dayê dê bimêne bidê we hemîka înşallah bimêne di xweşiyê de şev baş. Malî ava.